Lê nemeyzîne. Ev îtîbar bi riba îtîbar bi jî wek şert yanî te rast kir lê halo. Tu çawa rakî? Ewlo rake? Ewlo rake? Mesela mesela girîngiya parastinê çi ye? Mirov çawa xwe biparêzê li derdorê xwe, mirov xwe çawa êrîşa biparêzê? Navê min Hogir Elî ye, Rêveberiyê Xebatê Ciwanên Tevdemê yê Giştî. Ev bû demek taybet piştî êrîşên dewleta Tirk ser Bakur Rojhilatê Sûriyê, ser Til Temirê, ser Eyn Îsayê ev êrîşên ser Bakur Rojhilatê Sûriyê nav de jî Rêveberiya Xweser rewşa awarte hate ragihandin. Nav rewşa awarte de Desteya Tenduristiyê jî elan wekî gerek got gerek her kes fêrî perwerdeyê tenduristî, perwerdeyên îmlê îshafî de her kes xwe amade bike. Her dayî de pêwîst e perwerde werine vekirin. Em ji gorî vê bengewaziya Desteya Tenduristiyê û elankirina Rêveberiya Xweser ya Rewşa Awarte re em jî taybet wekî xebatên ciwanên TEV-DEM'ê me gelek perwerde dane vekirin, taybet aliyên perwerdeyên parastina cewherî, perwerdeyên eskerî û perwerdeyên yên îshafatê ewelî li Reqayê, Tebqayê, li Qamişlo, li Kobanê, li Dêrikê, li gelek bajara perwerde me vekirine heta niha jî ev perwerdeyê me berdewam in, taybet îro li bajarê Dêrikê jî. Me niha me gelek perwerde dana destpêkirin, perwerdeyên eskerî, perwerdeyên îsafatê ewelî jî. 11 perwerde jî perwerdeyên eskerî jî perwerdeyên tenduristî jî kêleka wê jî hatine vekirin, taybet li bajarê Dêrikê. Hîn ev perwerdeyê me berdewam in di roja îro de. Em jî wekî ciwan amadekariyê me ji bo wekî amadekariya ser şerê gelê şoreşgerî em jî ser wê esasê, em jî wekî tevgerê ciwan a em ji ser wê esasê xwe amade dikin. Bera taybet dijmin bera bizanibe îde gelê Kurd, civaka Kurd, ciwanên Kurd îde wê ne wê serî netewînin, wê hemberî vê dijminiyê hemberî vî da vî vî dijminê dagirker em ê hemberî bisekinin, em ê em ê welatê xwe, erdê xwe de bin bera dijmin baş bizanibe em de em de vî welatê xwe bernade, em ê hemberî dagirkeriyê, hemberî îxanetê em ê şer bikin.